Duh emîndariya giştî ya tevgera siyasî ya jinan ya Sûriyê daxuyaniyek derbarê çalakvanên civaka sivîl derxist û bin pêkirin ku derheqê wan de li Sûriyê şermezar kir. Di daxuyaniya tevgerê de hatiye çalakvana sivîl û rojnamavan Rîmin Nasirî li bajarê Reqayê rastî eşkenciyê ji aliyê grûpek çekdar yên ku tên askirin bi navê Desthilata de facto li bajêr di rûja 14 Şubatê 2019 de. Ew bajarê ku xelkê wê rastî hemî corên binpêkirinê ji aliyê rejîma Esed û hêzên xwesepandî û desthelatên de facto heta weka îro jî tên. û Reqa ji bajarên ku lev û tevgera civaka sivîl tê de di heyama salên borî de aktîv bû. Tevgera siyasî ya jinan ya Sûriyê ev kiryarin li hember çalakvanên civaka sivîl li Reqayê û tevahiya Sûriyê ji aliyê hêzên desthelatdar ve şermezar kir û dazanîn ku heman rêbazên rejîma Esed tên bikaranîn bi armanca tunekirina bizava tevgera sivîl ya aştiyane bi darê zorê û bi eşkenciyê, tirs û terûrê dixwazin tevgera civaka sivîl lawaz bikin. Ya komîna bingeha karê civakê û mafê wê ye û bi taybetî di van demê weka niha de ku şer û pêkdadan û wêrankirin heye. Tevgera siyasî ya jinan ya Sûriyê daxwaz ji civaka navdewletî û dewletên ku destên wan di dosyeya Sûriyê de heye û hinek ji wan mîna girintîdar û hevpeymanên hêzên desthelatdar û de facto tên askirin û pişta binpêkirin û kiryarên wan digirin ku parastina çalakvanên civaka sivîl bike. Di heman demê tevgerê berpirsyarîtiya parastina wan dike stûyê wan de. Her wiha tevgerê daxwaz kir ku rê bidin çalakvanên civaka sivîl da ku bi awayekî azad karên xwe li Sûriyê bikin û xizmeta milletê Sûriyê û xelkê sivîl bikin.